لسر درێژەهەیە دیرۆکە ڕۆژاوای کوردستانی خەباتکار نیشتیمان پەروەر هەر کەسێ بەرەوانی دبەردۆزا کوردی دەبکە ڕاستی ئاستەنگی و پرسگرێکان تێن لێبەلێ دوو جاران خەباتەوان نایش بیرکردن و دبن مینا مۆمەکی ژنفشن نورە مینا سەرکردە و خەباتکار حەنیف حەمدوش خەباتکار حەنیف حەمدوش لە گوندێکە فەرجەنێ یە بسەر ناوچەیە شەرە لە عەفرینا ڕۆژاوای کوردستانê di 15 Tebaxa sala 1947 de ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya seretayî û amadeyî li deverê bidawî anî û ji ber rewşa wî ya maddî ya zehmet nekarî xwendina xwe berdewam bike û tevlî leşkeriyê bû. Di sala 1980 de tevlî refên partî bû. Rastî gelek astangiyan ji alî rejîma Sûrî ve hat û kurê wî Ferxwezat Henîf li Çiyayê Metîn li Herêma Kurdistanê dema şerê PKK li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê di sala 1950 de şehîd bû. Ji ber ku PKK rêkeftin li gel dewletên dagîrker ji Herêma Kurdistanê de dikir û êrişî serweriya Herêma Kurdistanê dikir. Di sala 1992 de xaneşîn bû û vegera li ser zêdê xwe li gundeke fercenê û çalakiyên xwe yên siyasî berdewam kir. سرکرده حنیف حمدوش ji ber xebata wî di berdoza Kurdî de ne bi tenê jalê rejîma Sûrî ve rastî astangiyan dihat. Lêbelê, serkirdeyên PKK her dem gefa terorkirinê lê dixwarin ji ber ku kesekî wêrek bû û ji miletê xwe hez dikir û berevanî di ber mafê gelê Kurd de dikir. Niştîmanperwer Henîf Hemdûj di navrefên partî de kar kir û pile pile bilind bû ta ku bû endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Her dem mala wî ji bo civînên partî vekirî bû û beşdarî di kongirên partî de dikir ya herî dawî jî kongira sala 1998 de. Her wiha yek ji rûspiyên deverê bû û karî bû bi sedan ji doz û nakokiyên civakî li deverê çareser bike. Tevî ku serkirde Henîf Hemdûj ji ber rewşa wî ya maddî ya zehmet nekarî xwendina xwe berdewam bike, ew kesekî zana û zîrek bû ku du pirtûkên wî yên neçapkirî hene, ew jî زبير سلطان والقضية الكردية ويادن جي بنافي ردا على الدكتور علي شعيبي سرباري بدهان جوغوتارن ويين سياسي هنا. خباتكار حنيف حمدوش خيزاندار بو هجد ازارو كين وي هنا خباتك دريج دبرماف خاكو دوزا كردي دكر ديازده مجدارة 2006 ده كوچا داوي كر وسيطاوي او بو كو الا كردستان ياكوب دستن خادروت بو لسر گوراوي ورداني.